Selamu aleykum rahmetullahi berekatuh xuşk û birayet xweşê. Mewzuekî zor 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 giring îlaqe bi seretanê we. Bes mewzueke çunkî îlaqe bi tib heye lazim e ez kulayê xwe helgirim. Çunkî lêre li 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 welatê me yê Kurdistanê pizîlkê te teşxîsa te den. Yani doktor nabî kulaw dan serê xwe. Nabî cikê kurdî bikete bi xwe. Doktor dibî efendî bî tu kerevatê girê de tu tiştê xwe. Mewzueke zor zor giring e. Çunkî bongo meselekî bigêrima. Berê ku ez dest mewzû bikim. Xwişkekê li welatekî Ewropa telefon kir. Got kak doktor babê min zor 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 nexweş e, wezê wî zor xirab e. Mumkîn biçin serdanekî bikey kahê berê xwe bide dermanê tu. Ez jî çûm dixtorekî zor xoşewîst û rêzdar tige min dabû. Hevalekî min e. Em çûyîn me berê xwe kire dermanê tu û ew dixtorê dige min de maşallah hebê tu gorîn gote ewane ewane nexwe ewane bixwe. Paşo em çûyîn li wê malê ew miroy telefona kiça xwe kir gote li min were tu dê tu dê doktor bo min hinêre. Te du feqê tirane feqê du kes hatîne kulawek li serê cîkê kurdî dibe da doktorê çi bûn ew feqê bûn. Kiçekê gotê baba goyê xwe bide wane ew doktorê zor marûf in ew însanê hone hone ela kullin bi goyê da kiça xwe kir û derman xwarin û maşallah çêbû ew noke jî her baş e. Êca li behindê min kulayê xwe serê kir da û xwe wekî nûçe dixtorek nîşan got dem. Mirê xwe bidê bira xwişk û birayê min li welatê xerbê eger tu berê xwe bideyê li her sed hezara 400 nefer seretanê digirît hemû salê. Bes berê xwe bideye welatê bisilmana li her sed hezare sed nefer û kêmtir seretanê digirît. Mel ilm teferruqa pak û temîziyê û tiştê to li welatê xerbê û îhtîmamdan bi sihet zor zor şert e. Aya we berê xwe bidê li welatê bisilmana jî zêdetir şekirê îstîfade dikin li hemû welatê dinyayê. We şekir jî xarina reîsî ya seretanê ye. Ewey baş bizane. Seretan bes heş şekirê diket, kêm heş tiştê dî diket. Be bo li welatê bisilmana seretan kêm e û li welatê kafira ku kêmtir şekir îstîfade dikin seretan gelek gelek zor e. Aha zane sebeb çi ye? Remezan. Remezan û rojîbûn nimeteke Xwedayê bo bisilmana hinare, bo beşeriyetê hinare. Li ber hindê noke zorbey dixtor bêjine nexweşê dixwe here bi rojî be. Rojek dihêt ku dê bîte yek li daxwazê hemû doktora dê wacib ken li ser nexweşê dixwe ku sereta ku bi rojî bin. Bo berê xwe bide yek rojîbûn miroy birsî diket. Berê xwe eger tu birsî bû seretan hez birsîbûnê naket. Çunkî şekir niye da seretan pê bijît. Şeretan seretan hez li xwarina glukozê diket. Û glukoz jî ew ê diye. Glukoz jî şekir e, li şekir hatiye çêkirin. Ew sebeba yekê sebeba yekê ya Remezan e. Baş e paşî û kî mirov birsî dibît. Mirov birsî dibît. Li hemû bedenê te bêjinê ethalıcı. Ethalıcı çi ye? Yani gerac. Yani mexzen. Mêşkê te mexzenê hey, cergê te mexzenê hey, hemû azayê bedenê te mexzenê xwe hey. Ew mexzene proteîn û tiştê ku ew sêl yanî xirokêt ku mirî û ewane ya bê kelek bûne li wê rê xezin diket. Fe bedenê te wekî birsî bû ew ê ku li wê rê xezin kiri tînî carekî dî dikete we xarin. Yek bedenê te nû dibîte we, duwemîn ew tiştê xirab ku xirab in li bedenê te maye we di nav û geraci de ew ê dikete xarin didete ezayê bedenê te. Fe li ber hindê lêre ew yek bedenê te nû dikete we yek jî immune sistema te bi quwet diket. Immune system yanî cihaz el menaa. Immune system ew xwarina ku wertigrît, ew xwarina ku immune system wertigrîtin xiroke ya cell, xirokê taze çêdiket û yêt ku şeri diken. Ew xirokê taze tişin çi diken? Ew xirokê seretan ku yê dibe mirinê dane hemiya dikujît. Ewa li wextê bi rojîbûnê hemiya dikujîtin. Fe lêre bedenê te nû dibîtewe û cihazê menaeta te bi quwet dibît bi rojîbûnê. Li ber hindê tu dê şey bêyî biçi hereketê bikey her tiştekî bikey. Ya duê ya sê berê xwe bidê hindek ca îltîhab Yanî seretan hez li cîhazê li cihê ku îltîhab kirîne hez li wêrê diket. Ve cihê ku îltîhab kir seretan zor hejê diket. Fe li be cîhazê li menaa dixwazît ew cihê ku îltîhab kiriye çêketewe. Yanî carekî dî çêketin mecalê mecalê heye be rojîbûnê mecalê detê ku ew îltîhabê te hêdî hêdî di beyn bibet û ku seretan zeîf e, dixwazît li cihê ku îltîhab kiri zeîf e û li wêrê bidet, wêrê tûşî seretanê biket, bez neşêtin. Fe li ber hindê, xwişk û birayê dixweşewî, wekî tehlîlekê diken bo seretanê, dê çin li kêrê gerê cihazê tehlîlê, dê çî dê berê xwe kete wê azmayiş, dê berê xwe te li kêrê şekir heye, Wêrê dê azmayiş kin ka seretan tê de yan ne. Fe rica min ew e, eger tu te îman jî bi rojî niye, bes te îman bi siheta xwe hebît. Bi rojî bin cimaet. Ey bisilmanî ne, Xwedayê nîmetekê bi wan guh nare, kure li destê xwe neden. Bi guha ew doktorê neke ew ê bêje te, wela te te sukeriyê hey, nizanim te çiyê hey, te kiliyê hey, bi rojî nebe. Bi re'ya min çi cara neçe ew doktorey. Çunkî ew diktore ne diktoriya xwe dizanît û ne li şerîetê jî dizanît. Û axirî da'wan elhamdulillah rabbil alemîn duayê xêrê bo min bikin xizmetkarê we Xwedê digel we bît ser çawa ser sera Xuda hafîz. Selamu aleykum.